Şerru pevçunên li ser êrişên çeteyan di navbera şervanên YPG û çeteyên Daişê de ku li kantona Kobanî rûdan bênaber dam dikin. Êrişên çeteyên Daişê yên li hemberî kantona Kobanî jaliyê şervanên yekîneyên parastina gel YPG û yekîneyên parastina jinan YPG ve yek bi yek tên pûçkirin. Çeteyên Daişê do êvarê careke din êriş kirin ser kantona Kobanî û rastî bersivdayîna tund ya şervanên YPG hatin. Di encama pevçûnan de çûlû du çeteyên Daişê hatin kuştin û du navendên çeteyên Daişê hatin rûxandin û gundê Celolû ji destê çeteyan hat rizgar kirin. Dîsa de encama şerru pevçûnên li gundê Şêxanjêr ya ku li Rojavayê kantonê dikeve navendeke Daişê hat rûxandin û li wir jî 8 endamên çeteyên Daişê hatin kuştin. Herwiha ûmbara Xezêrê ya çeteyan jî hat îmha kirin û gelek çete jî birîndar bûn. Du operasyona şervanên YPG ya li hemberî çeteyên Daişê ya li gundê Şêxberho de 15 endamên çete hatin kuştin û gelek çete jî birîndar bûn û herwiha li gundê Gaddaş 11 û li gundê Jideyê de jî 3 çeteyên Daişê hatin kuştin. Laliyê din li gorî nûçiya Ajansa Nûçiyana Hawarê şevê din di navbera Tugaya Enî El Eqrad li gel hîn taborên Artêşa Azad û çeteyên Daişê de pevçûn rûdan. Di encamê de Daişê piştgirî ji herêma Babê xwest û li hember vêyekê Enî El Eqrad û taborên Artêşa Azad kemîn li pêşiya hêza piştgiriyê li ser rêya di navbera Bab û Extarî nêdanîn. Li gorî çavkaniyên nêzî Enî El Eqrad di encama kemînê de 20 çeteyên Daişê hatin kuştin û gelek jî birîndar bûn. Li gorî agahiyên hatine bidestxistin leşkerên Türk îro saet 7 şûnde li gundê altina Serêkaniya Rihayê gule li çeperên YPG û YPJ yên gundê Elok a bajarê Serêkaniya Rojava barandin. Hasanîn ku yekîneyên YPG bersiv nedane gule barana leşkerên Türk ya ku heta saet 11 domandî.